Nasnamê Şukrî Necîm Tahir. Li gor navê hunerî Şukrî Sobarî. Sala 1954 a li bajarê Dirbêsiyê ez dayik bûme. Ji bavkî hunermend Nemir Rehmetî Necîmê Omerî jê digotin. Dema wexta ku meriv kurê yekî hunermend be û wexta meriv nû ji dayik dibe muzîk di guhê meriv de ye û dikeve rewanê meriv de. Hêdî hêdî dema heta ku sala 1967 ez piçkî bavê min tembûr datanî min êrîşî tembûrê dikir bêyî wî min radişt tembûrê ji xwe re wilo lêsk têl mêlî wî diqetandin. Bavê min tesîra wî wek divê rola wî li ser min hebû. Ji ber ku wek min got hunermendekî gelêrî bû. Car carna ez pêr derdiketim alîkarî pêr dikir daweta 69 û 70 û heta 70 û 56 a ji wê demê jî. Spas ji te re Yezdan va bingeha Kurdistan. Spas ji te re Yezdan va bingeha Kurdistan. Gelê min gela dest dan hev wekî bira wekî şêran. Malbata me malbatek hunermend e. Birê me rehmetî Remezan Necim Omerî, xwişka me Gulistana Sobarî, xwişka me Mizgîn Tahir ew jî a xerîca Mehed Alî Musîqayê. Gelek şahî û govend û dawet li Rojava wekî Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Amûdê, Hesîça, Qamişlo gundê derdorê wê tevî ez derdiketim gund û gok dibê şahî û govenda. Çi cejna Newrozê gihebû jî em derdiketênê. Dawetê Ereba, him dawetê Aşûriya, him ê Kurmanca. Min nizanîbû Aşûrî bi sira bû bes ritma wan, ritma wan şêxanî bû, min stranê Kurmancî digotin. Sala heşteyî koma şoreş hat damezrandin. Li Hesîç hat damezrandin. Ez serkêşê wek dibê berpirsyarê wê muzîkê bûm. Car carna ez û mamoste Cemalê Tîrêj geh ew dibû mamosteyê muzîkê geh ez bûm. Heta teqrîben notî not û tişkê jî bi berdewam kir. Em derkin wek dibê Newrozê û şahiya. Sala not û siya jî me koma Ronahî li Dirbêsiyê ava kir. 84a min koma Rojhilata Navîn li Til Temir me ava kir. Ev 21 salê me ez şama paytext im. Wek min got ez karê hunerî jî dikim, karê hunera fotografî jî dikim. Bi rastî min gelek hunermend û helbestvanê ê ereb ê filistînî min gelek wan nas kir. Sala 1975 ez zewicîm. Heta 2004 ez hatim Şamê. Zarokê min mezin bibûn. Me stûdyo vekira fotografî. Zarokê min kamil û zarokê xwe bi hev re kar dikir. Ew jiyana ew agir wek dibê ew hişk em wek dibê jiyana xwe pê berdewam bikin. 10 zarokê min hene. Heft kur û sê keç. Tev dijî zewicî ne. Rojava di dil de ye yani. Rojava cê gem lê hatine dînê qadik ji pir şêrîn û muqeddes wek dibêjin. Wek dibê daxwaza me ev di ku ez bibînim. Heger nebînin neviyê me bibînin ku her çar di mejiyê me de dilê me de her çar parçe bibin serbixwe bibin. Sibarî bin tim bêjin bijî.